Rêberên deh welatên endamên Komela Welatên Başûrê Rojhelata Asya nasyar bi ASEAN digel çendîn welatên dî bo dema pênc rojan li hev tên. Ev e sihûsêyemîn kombûna bilinda vê komelê ye li jêr dirûşmê Asyeka vekirî û nûjen li Sengapore dête girêdan. Komela ASEAN ewa ji Endonîsya û Malîzya û Filipîn û Sengapor û Tayland pêk dêt li sala 1967 hate peydakirin ji berî tevlîbûna welatên Brunei û Kambodya û Laos û Myanmar û Vietnamê. Ev komele li ser çar bingehên sereke hatiye avakirin, bingehê siyasî û aborî û ewlehî û civakî. Di vê salê de çav li ser cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence ew ê ji berî bigehte Sengapor, seredana Japonê kir û pêgiriya Amerîka bi hevalbendên xwe li Asya û ji wan a Japonê tekez kir. Japan-US alliance is historic. Hevalbendiya Amerîka û Japonê dîrokî ye û berê binyata aştî û pêşveçûnê ye li herêma Oqyanûsa Pasafîk. Lewra li dema serokî daxwaz ji min kirî nûneratiya wî bikim li kombûnên Başûrê Rojhelata Asya yan ASEAN, me bi ferdî seredana Japonê bikim. Cêgirê Serokê Amerîka çendîn kombûnên dualî diger rêberên welatên Asya pêk înan û ji wan a rêbera Myanmar Aung San Suu Kyi ewa rexneyên derbarey serederiya welatê wê digel misilmanên Rohingya red kirî. Lê Mike Pence gote Aung San Suu Kyi tundûtîjî û derkirina pitir ji 700,000 misilmanên Rohingya bê sûc qebûlî pê nayête kirin û li aliyekê dî pesna Serokwezîrê Hindistanê Narendra Modi da li ser hevkariya welatê wî di pirsa navokiya Korya Bakur û cizayên Amerîka dijî Îranê. We have important issues to discuss. Me pirsên giring hene danûstandinê li ser bikin. Em supasiya hikûmeta Hindistanê dikin bo piştgiriya aramiyê û hevkariya berrevaniyê. Çavê Amerîka û Rûsya û çendîn welatên dî li herêma Başûrê Rojhelata Asya ye ku xwedan aboriyeka bihêz û roleka stratejî heye di nehêlana tîrorê û tawanan de. Amerîka her sal beşdariyê di kombûna ASEAN de diket, lê bû yekem car Serokê Rûsya Vladimir Putin beşdar dibe. Putin dibêjitin hevkariya Rûsya û welatên Başûrê Asya her tem bihêztir dibe. За два прошедших года Li dema du salên borî de bi serkeftin me karên mezin kirin, diyaloga siyasî hate qayimkirin û hevkarî li ser pirsên serekî hatine bihêzkirin hemberî gefên dijî aramiya herêmê wekû teror û bandên tawanan. Welatên Başûrê Rojhelata Asya bi hêviya kardarî û bazirganiyeka mezintir e bi taybet ji Amerîka. Destpêşxeriyeka Amerîka, Japon û Ustralya heye derbarê binyata aborî û her wesa hewlaka Amerîka û Japonê û Hindistanê jî heye. Lê pê naçit kardariyeka mezin hebit, kardariya Çînê zortir e. Çînê trilyon dolar bo avedankirina projeyên stratejî xerc kirîne. Rand Rand ji navenda stratejî û lêkolînên nêvnetewî ya nasyar bi CSIS dibêjitin proje avakirina rê û banan hizreka mezin ya Çînê ye û divê Amerîka jî bîrokeka wiha hebitin. Cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence wê hewl bidet van welatan qayil biket ku projeyên Çînê dê wan welata xiste bin deynên giran ve. Lê Çîn boçûna Amerîka red diket. Şirovekar bawer dikin ku divê Amerîka projeka xwe ya kardariyê bo welatên ASEAN hebit da ji Çînê dûr bikevin. Zor welat dixwazin bizaveka xurt li demeka kurt de bikin û divê em temaşe bikin ka Amerîka wê çi bikit û kardariya xwe bihêz bikit. Serokwezîrê Sengapur Lee Hsien Loong dibêjitin danûstandinên rêkeftina bazirganiya azad wê bêne paşxistin bo sala 2019. Nexşa proja bazirganiya azad wê pitir ji 40 welatan li her du aliyên Oqyanûsa Pasifîk bi xwe ve bigirit. Lê Amerîka li serdemê Serok Donald Trump pê xweştir e têkelî û rêkeftinên bazirganiyên dualî digel welatên cîhanê pêk bînet. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.